Li Rojavayê Kurdistanê ji destpêka damezrandina Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ve wek yekemîn partî siyasî Kurdî li ser destê Doktor Nûredîn Zaza û hejmarek hevalên wî heta roja îro xebatkar û serkirdeyên partî û şagirtên rêbaza Kurdayetiyê û hilgirên projeya netewî û mafê gelê Kurd rastî girtin, revandin û eşkence û terorkirinê tên. Lê tevaya wan astengî û binpêkirinan nebûn rêgir, nikarîbûn viyana wan xebatkar û armancên wan biçemînin. Partî di dana qurbaniyan de berdewam ma, ji wan tekoşer û xebatkaran jî serkirdeyê Kurd Behzad Dursin e. Roja 24 ê Cotmeha sala 2012 an, demjimêr heftê êvarê, dema ku serkirdeyê leheng û Kurd perwer Behzad Dursin Hesam, endamê Polîtbîroa Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya, li gor ku hemî zanyariyên şehidhal û malbat û serkirdayetiya PDKSê tekez dikin, li gel ciwanê Kurd Nîdal Selîm Horan bi otombêleke ji cûrê Toyota Pick-up bi niyaz bû berê xwe bide Herêma Kurdistanê bi armanca ku karekî partî pêk bîne li ser xalekê di navbera gundê Şekirxaçî û Teqilbeqil de ku bi tenê du kîlometran dûrî sînorê Rojava û Başûrê Kurdistanê ye, ew dever di wê demê de û tanha jêr kontrola çekdarên YPGê yên ser bi PYDê ve ye. Ji aliyê çekdarên PYDê ve hata revandin. Tanha çarenivîsa wî li gel Horan ne diyar e. Behzad Dursin, kurê Dêrika Rojavayê Kurdistanê, karekî rasteqîn di ber pirsgirêkên miletê xwe de bi mêranî dikir. Piştevanekî bihêz bû ji bo şoreşa Sûriyê ji destpêka vêxistina wê ve. Serkirdayetiya çalakiyên rêxistinên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye li gelek deverên Rojavayê Kurdistanê kiriye. Serbarî xwepêşandanên aştiyane ku li gel heval û dost û alîgirên xwe birêve diber. Ji ber helwêstên Dursin û karê wî yê bihêz û xuyanî li bajarê Dêrikê û derdora wê û bandora ku di civaka xwe de di nav hevalên xwe de dikir, beriya werê revandin, Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye li Dêrikê partiya herî bihêz û xwedî cemawer bû. Bûbû kelemek di çavên dijminê Kurd û Kurdistanê û şoreşa Sûriyê de. Endamê Polîtbîroa PDKSê ji aliyê çekdarên PYDê ve hate revandin. Beriya revandinê jî du caran hate şopandin û gefa binçavkirina wî hatibû kirin. Derbarê binçavkirina mamosta Behzad Dursin, kesayeta wî, endamê Komîta Navendî û berpirsê Rêxistina Dumîz ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya yê berê Mihemed Emîn Ebas, beriya koçbarkirina xwe di 28 ê Eylûna 2020 an de, di hevdîtineke taybet de di vê derbarê de sala 2018 an, Behsa kesayeta hevalê rê û rêbaza xwe Behzad Dursin dike, ji PYD'ê xwest ku çarenivîsa wî diyar bike. Behzad xortekî dema xwe de û doxtê xwe de miletê Kurd em hemû pê hacet bûn. Şoreşa Sûrî de jî yekî weke Behzad ji me re ji dolata bû devera Dêrikê de. Behzad yek ji wa xortê yek ji wa kesê ku xelkê xwe dida dorê. Ji ber baweriya xelkê pê dihat. Devera Dêrikê de hatibû naskirin. Ji Xeresana, ji Ereba, ji Kurda, ji partîbana ne partîbana xwe dana dora Behzad ji ber ku didîtin cihê baweriya xwe. Bi hemû rola xwe dirabû. Di hemû alî de. Di aliya civakî de, di aliyê siyasî de. Teamula wî nav xelkê re gelek xweş bû. Xelkê xwe dida dorê ji ber vê yeka hanî. Dijminê miletên Kurd, xelkên xirab, Gotin ku ev rehnika di mentiqa Dêrikê de derketî em ê vê rehnikê em ê tefênin. Bi rastî jî wextê ku ew nakin ew muxetetê xwe yê bi xebaset ew tişta xwe ya bi xebaset pêk anîn. Me qenaet û bawerî hebûn ku Behzad mabane heta wekû niha rola şoreşa Sûrî di wê mentiqa me de yan di wê devera me de yan hereka Kurdî di wê deverê de belkî ne bi vî şikilê hanî jî ban ji ber ew û rehmetê şehîd Ebû Ela roleke gelek muhim devera me de dileyîzandin. Dihatine naskirin jî bi ixlas û wefadariya xwe ji medresa Berzaniyetê re. Dihatine naskirin ji wefadariya xwe û ixlasa xwe ji kurdayetiyê re û ji hemû miletê Sûrî re ji welatê Sûrî bi timamiya xwe re. Ji ber wê yekê jî Behzad binçav kirin. Yê binçav jî kirin. Heke em bên di ey nahye, di nahyeya exlaqî de bê, nahyeya qanûnî de bê, siyasatên PYD û PYD tehemula mesûliyet dikin. Ji ber ew devera ku Behzad tê de hatî girtin, di bin seytera PKK ya PKK wa de bû, di bin seytera PYD de bû, di bin seytera quwatê wa de bûn. Çi devera ku hebê, kîja welatê ku hebê de ew desthilata wê de ey tişt li welatêkî, li siyasîkî çi bê, ew tehemula mesûliyet dike. Em dereca ew li wa tehemula mesûliyet dikin. Nîzama Sûrî em bêjin tehemula mesûliyet dike, a rast e, dirist e, em nabêjin no. Lê gelo ew mentiqe di bin seytera kî de bû heta ku Behzad wê de dihate binçavkirin heta wekû niha. Em dibêjin PYD tehemula wê mesûliyet dike bi dereca ewil ji ber ku ew mentiqe di bin seytera wê nade bû, nahiyeke qanûnî de bê, nahiyeke exlaqî de bê, çi nahiya ku hebê de. Em niha jî em bêjin. Bila nê mesîrê Behzad ji me re diyar bikin. Kî ji însanê ku hebe, sewa nîzama Sûrî bê yan PYD bê yan kî ji we bê, mesîrê Behzad em dixwazin ku diyar bê vegerê nav zarokê xwe, vegerê nav alê xwe, vegerê nav hizba xwe ji ber bi rastî jî niha jî zarokê Behzad jî, miletê Behzad jî bi timamiya xwe devera Dêrikê jî hemû jî bi hacetê yekê weke Behzad in. Em hêviya xwe digihîne ku Xwedê ku Behzad vegerê nav zarokê xwe. Em dawê li her kesekî dikin, munezematê alemî, dinyayê hemûkî jî ku mesîrê Behzad ji me re bê diyarkirin û Behzad vegerê nav me hemûka. Piştî revandina serkirde Behzad Dorsen, Polîtbîroa Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye di 26 Cotmeha sala 2012 de di daxuyaniyekê de kiryarên PYD û revandina serkirdeyê xwe bi tundî şermezar kir û got ku desthilatdariya ewlehî li deverê û YPGê ew berpirs in di ber wê kiryarê de û daxwaza serbestberdana Dorsen û çalakvanê Kurd Nîdal bi awayekî bilez kir. Lê PYD û rejêmê tu bersivên fermî û encam nedan. Piştî çend salan PYD revandina Dorsen red kir. Her wiha di wê demê de hemî rêxistinên PDKS û ENKS û hevrêzên ciwanan li hundir û derveyî welêt daxuyanî belav kirin û revandina xebatkarê Kurd Behzad şermezar kirin û daxwaza serbestberdana wî kirin. Tevlî ku rêkeftinên Hewlêr yek û du û rêkeftina Duhokê bi serpiriştiya Serok Mesûd Barzanî di navbera Encûmena Niştimaniya Kurdî, ENKS û PD de hatin encamdan, tevlî hemî guhertinên hatine kirin ji 2012 ve û heta niha bangên welatparêzan ji bo nêzîkbûneke Kurdî di tevgera Kurdî de tevlî daxwaza ENKS'ê bi diyarkirina çarenvîsa serkirde Behzad Dorsen û hemî xebatkar û çalakvanên Kurd yên binçavkirî wek merceke sereke ji bo destpêkirina danûstandinên yekrêziya nav mala Kurdî di navbera ENKS'ê û Partiyên Yekîtiya Niştimaniyê Kurdî de di nav de PYD'ê tevlî ku Qesedê ragihand ku ew ê komîteke taybet ji bo şopandin û çareserkirina vê doseyê ava bike û Tevlî derbasbûna qonaxa duwem ji danûstandinan di navbera ENKS'ê û Partiyên Yekîtiya Niştimanî Kurdî de, lê heta niha çarenvîsa Dorsen, hejmarek xebatkar û çalakvanên siyasî ne diyar e û PYD xwe ji wê doseyê dida paş û direve. Heştemîn salvegera revandin û binçavkirina serkirdeyê Kurd Behzad Dorsen di demekê de tê ku rêveberiya PYD biryara serbestberdana 631 endam û çekdarên DAIŞ'a terorîst Yên ku bi tawan û tometên terorê hatî girtin, roja dehê cotmeha 2020 derxist. Di pazdehê mehê de biryara xwe cîbicî kir, got ku ew serbestberdan wek lêborîneke giştî ye ji girtiyan re, yên ku nîvê sizaya xwe di zindanê de derbas kirine. Her wiha li ser dirêjahiya salên borî PYD bi sedan DAIŞ'î serbest berdan. Lê wekû çavdêr û çalakvanên Kurd dipirsin û dibêjin, Gelo ji ber çi xebatkar û xizmetkarekî gelê Kurd mîna Behzad Dursin û binçavkiriyên Kurd PYD çarenvîsa wan diyar nake? Û ji ber çi bê çi nerîn û çi hêşî terorîstên ku zarok û ciwan û dê û bavên Kurdan kuştin û teror kirin û ser jê kirin, mal û milkên wan wêran kirin, serbest berdide? Gelo metirsiya wan xebatkarên Kurd ji DAIŞ'ê bêhtir e? Behzad Dursin bavê Pîran, xwendina xwe ya seretayî û amadayî li bajarê Dêrikê kir. Di sala 1982 an de bawernameya asta navendî beşê zanistê bi dest ve anî. Xwendina xwe li Kulîja Amadekirina Mamosteyan, piştre bawernameya mafê fêrkirina asta seretayî wergirt di sala 1984 an de û berdewam kir ta ku îcazeya lisans li Kulîja Perwerdeyê ji Zankoya Feratê bi dest ve anî. Sala 1980 tevlî refên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye bûye ku di wê demê de bi navê Partiya Demokrata Kurdî li Sûriyê, Al Partî, dihate naskirin û kar di rêxistina xwendevanan de li Dêrikê û piştre li Hesekê dikir. Her wiha di nav desteyên partî de pile pile ji desteya xwecehî, desteya şax ta komîta herêmî bi ser ket û bi dest ve anî. Di kongreyê dihan de yê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku di sala 2007 de hate lidarxistin, Wekû endamê Komîta Navendî û piştre ji bo Polîtbîroa Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye hate hilbijartin. Di Kongreyê Niştimaniyê Kurdî de ku di 26 Cotmeha sala 2011 de hate lidarxistin, beşdarî wekû nûnerê PDKS'ê kir, piştre wekû endamê Desteya Cîbicîkar ya ENKS'ê, berpirsê devera Dêrikê bû, ji aliyê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ve berpirsê rêxistina Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye li Herêma Kurdistanê bû. Her wiha berpirsê Encûmena Xwecehî ya Encûmena Niştimaniya Kurdî li Dêrikê bû. Serkirdeyê Kurd ji dayik bûye bajarê Dêrikê ye, di sehê meha yazdehan 1963 an de ji dayik bûye. Xwedî xêzan e û bavê çar zarok û pênc birayan e. Dem û sal derbas dibin. Kadir û serkirde û alîgirên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û rêbaza Kurdayetiyê û malbata serkirde Behzad Dorsin, çavên wan li veger û serbestberdana wî tekoşerî hêja ye. Hîn jî hêviyên wan rojê hembêz dikin. Elî Omer.